Îro serê sîbe, roja sêşemê sê Adarê, baregehên Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê careke din ji aliyê pasdarên rejîma Komara Îslamî ya Îranê ve hatin hedefgirtin. Li gorî raporan, di du pêlên êrîşên pasdarên Îranê de çend baregehên partiyê bi dronan hatin bombebarankirin. Bi şensî di van êrîşan de ti qurbanî çênebûn. Parêzvan yên rejîma Îranê ku di rojên dawî de bi berdewamî deverên li Herêma Kurdistanê hedef girtine, berê çend caran partiyên siyasî yên Kurdên Îranê bi êrîşên mûşekî tehdîd kiribûn. Parêzvanên rejîmê bi sî dronan êrîşî Kurdên Îranê li Herêma Kurdistana Iraqê kirin. Beşa Têkiliyên Giştî ya Pasdarên Îranê got ku wan di operasyoneke armanckirî de êrîşî mevziyên komên Kurdên Îranê li Herêma Kurdistana Iraqê kirine û sî dronan avêtine. Duh malpera Axios ragihand ku Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump bi rêya telefonê bi Kurdên Iraqê re li ser pêşketinên heyî yên li herêmê operasyona li dijî Îranê axiviye. Li gora Deutsche Welle, karbidestên hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê li ser vê mijarê ravekirinek din nedane. ما جاب راسك. ما بعرف ببي. أول اللي داو.